Memo û Zînê wextê ji hev du hez dikirin, Mîrê Bota rabû Memo girt, piştî piştî ew çîroka ji wan re gotin setrenca lîstin, girt avêt zindiyanê. Zindiyan bê derenceyî bi werîsa xistinê yê. Îja ez bêjin dît dît gi dilê wan heqîqî di hev de heyî ji xwe xwe got got Zînê got here eger sax be min da te. Divê Zînê çûyî li ser xwendiyê du sê şi'rê xwe gotine Memo rabûyî li qûn rûniştiyî du pey bi hev dûr kirine û dîsa wî û dî nigê xwe li lê xistî gotî qûm ya cesede nefextu fîhî gotî min pif kiriye yê nigê xwe lê xist got rab ser xwe rûnişt pêr peyivî û ket bi temamî îja mir. Îja beko ewan di orta wan de xerabî dikir nehiştin bigihê hevdû. Îja roja qiyametê wê dergevan bi ji wan re. Îja Zînê ji beko ji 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 Memor gotî, gotî ez hêvî dikim nekin enadî derheqê vê menbe û fesadî. Roja ku ewî hub da hebîban hingî ewî buxd da reqîban. Roja ku du du ji hevdu hez bikin ê sisiya wê bê gelo ji bo çi ji hevdu hez dikin? Ji bo diziyê yî, ji bo kuştinê yî, ji bo xerabiyê yî. Nabê wele ji hevdu hez dikin kêfa wan ji hev tê biratîn in, birê hev in, dostê hev in wê tişkî din xerabiyê di orta wan. Beko jî di wî hewî fikirî. Got bi Xwedê vana bigihêne bû nanê min namîne. Hema a baş ew ez xerabiyê bikim nehêlin Memo û Zînê bigihêne bû û nehiştin bigihê bû. Divê rokê mîr derketî dîwana xwe birî çûyî nav bexşakî, bexşe, mîrê Bota. Mîr ket hundir, ew û cemaeta xwe. Wê çawa bike, ket pişt Memo. Ebaka xwe lê da hev û xist pişta xwe awa. Rabû Tajdîn jî birakê wî dist, birakê pismamê mîr e. Ew ji rûnişt rabû biskê wê, guliyê wê di hûçikê ebayê rê dayê. Yanî got ez mezeqek teng de me. Ha karkî bike ji mir min xelas ke ez ê ez û Zînê her cî bên kuştin bi mana peyvê. Rê dayê divê Tajdîn reviya çû malê. Çû malê got sitiyê rabi li min dereng e, îro min digel vî malî ceng û herb e. Got rabi zarokê xwe bigire bigihê mala bavê xwe, ez ê vî malî bişewitînim. Eman zeman çi bû got ez te dibêjim derkev, agir ber ra xênî da. Divê agir girte xan û mana, wî girte gazî û fîxana. Got ha!